Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser alîkariyê ku mirov bi birayê xwe yî însan re alîkar bibe. Lora birayê min û xweha min di dinyayê de beşek ji mirova heye. Şev û roja dike yek. Derdê wî, kula wî danî heva malê dinyayê. Lêpirsîn nake. Heram be an helal be. Xema wî, derdê wî, kula wî go danî heva malê dinyayê. Û didê hev, kom dike û dawiya salfê Temamî li pey xwe dêle dema gotiye dilovaniya Xuda. Û em bizanibin birayê me xweha me. Dema ku insan diçe dilovaniya Xuda, bêçilo, birîkvala, bê tişt hate dinyayê, bi wî awayî jî diçe axiretê. Lê belê tu hate dinyayê bêguneh, tiştek sefîha amalê te de nebû birayê min xweha min. Lê ema dema ku tu serê xwe dideyne û tu diçe dilovaniya Xuda berê te dikeve axiretê de sefîhê amalê te tijî ne û em nizanin xêr in an xerabî ne. Lê belê ev beşê ku derdê wa, kula wa ku hema malê dinyayê bidin hev û lê pirsîn nake. Bi heramî ye, bi helalî ye, xema wî, derda wî danî heva malê dinyayê û dawiya salfê wî malî temamî jî li pey xwe dihêle. Ya însan hê tu li ser hemd û hêlê xwe. Ez nabêjim te mal nede hev. Bide hev bera bi helalî be. Bix, vex, li xwek. Bes bizanibe li hawirdotê hawirdorê te li hawirdorê te beşek ji mirova heye feqîr in. Sêwî ne, feqîr in, nexweş in. Lê ez qurbana wî însanî ew însanê ku malê xwe li dûv xwe nahêle, malê xwe beriya xwe dişiyênê axiretê. Wek ku pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Ni'mel malu salih lirreculu salih yenfequ alel fuqeraî wel mesakîn. Ew malê bi xêr û bêr ê wî mirovê qenc ê ku bi helalî daye hev û bi helalî jî belav dike. Ez dibêjim te derfetek zêrîn bi te re ye ya birayê maldar, ya birayê misilman, ya însan. Em di heyva xêra de ne, em di heyva Ramazanê de ne, em di heyva pîroz de ne. Li civaka xwe xwedî derkeve li gor qeweta xwe. Bi feqîrê civaka xwe re, bi sêwiyê taxa xwe re, bi nexweşê taxa xwe re, bi wan re arîkar bibe û nas bike. Dema ku însan diçe dilovaniya Xuda, tiştekî ji malê dinyayê bi xwe re nabê axiretê. Lê belê gava yekemîn dema ku qehfê wî li hada dikeve, poşman dibe ku ew malê xwe temam nexiste xizmeta razîbûna Xuda de, nekir xêr, belav nekir li îbadê Xuda. Gava yekemîn wextê ku însan diçe dilovaniya Xuda birayê min xweha min. Çavê wî li çi dikeve? Çavê wî li xêra sedeqê dikeve. Hîce bi ser Xuda ve dizare. Dibe ya Rebî min vegerîn. Min vegerîn dinyayê hema derfetkê bide min. Ez malê xwe bikim sedeqe da ku ez têkevim rêza qinca de. Lê belê Xwedê Teala jê re dibêje û ji her kesê bi wî awî re dibê qey we Quran nedîtibû min di Quranê de wiha şiyar kiribû û min gotibû Bismillahirrahmanirrahim ve enfiqu mimma rezaqnakum min qebli en ye'ti ahadukumul mewt feyekul Rabbi lewla axarteni ila ecelin qerîb feasaddaqe ve ekum mine's-salihîn. Ya Rabbî hema hinekî min biexrîn. Emir hinekî emir bid min. Ez malê xwe bikim sedeqe da ku ez têkevim rêza qinca de. Di dawiya xeleka xwe de birayê min xwe min. Ez ê vê qisetê bi kurtayî ji te re bêjim. Dibê qençkî Xuda hebû weke di sekerata de bû xilmaş dibû digo ela leytehu kane cedîda. Mijara me li ser ku tu li gor qeweta xwe bi hawordorê xwe re di vê heyva pîroz de, di vê heyva Remezanê de, heyva xêrê de tu bi civaka xwe re alîkar be. Îca ev mirovaya Sekerata de bû. Wek gotî carna jê ban dikir digot ela leytehu kane cedîde. Qederekî dima digot ela leytehu kane kamîle. Qederekî dima digot ela leytehu kane beîde. Yani digot xweziya min nû ba. Xweziya min siê ba. Xweziya min dûr ba. Qederekî bi hîşê xwe ve hat. Hawirdorê wî zarokê wî bûn lêpirsîn kirin got ya bo wela te halo digot. Got kurê min qey we hisa min dikir got e. Got kurê min we got el bir lepê xwe dabûm. Ez hesabê de bûm hesab bi min re didîtin. Xêrek pêş min dikir rengî ew xêraya mezin bû. Min digot ma ev xêraya ya çi ye? Digot nayê bîra te. Te kirasek da belengazekî. Te kirasek da feqîrekî yan te çekek da feqîrekî. Got goya evaya hate bîra min yekî feqîr li deriyê min da got wele ji malê xwe da. Got hinganê tiştek li cem min nebû di di kirasê me bûn yek nû bû û yek ê ber malê bû ê kevn. Got hema min ew ê kevn dayê destê min ji ê nû nebû. Min ê kevn dayê. Got îca xêra wî kirasî darî min dan. Got min got ev xêra ya ya çi ye? Got ya wî kirasî ye. Got min got ew kirasê kevn. Ma got nû ba wê çilo ba? Digot nedihat hedê wesfetê got îca min digot xweziya min nû ba. Ala leytehu kane cedîda. Got ya dîtirê dema got min digot xweziya min kamil ba an siê ba. Berê min li kar bû. Nanek bi min re bû. Li ber karê xwe de got ez berçî dibûm min nan dixwar. Got min dî feqîreke berçî ye. Got hema ew naneya min kir qetek û min day. Min kir du qet, qetek min day û qetek min ji xwe re hişt. Got îca xêra wî qetê nan darî min didan. Got min digot ma ev xêra ya ya çi ye? Heqa mezin e. Got ev xêra wî qetê nan got deda wî yê feqîr. Got min got ev xêra ya mezin ya qetek nan bû. Got nanek seêba wê çawa ba? Hoo nayê hedê wesfetê. Got îca min digot xweziya min seê ba, kamil ba yanî min ew nan temam daba wî feqîrî. Got ya dîtirê got dinya zivistan e û berê min li mizgeftê ye min nerî mirovek bi emre xitiyar e. Nema karê biçe got mî li milê xwe kir heta mî gihand mizgeftê. Got îca xêra wa gava naşî min dan. Hingî xêra wê mezin bû. Ev xêra çi ye? Got ev xêra wa gavê teraş wî ebdê Xuda heta te wî digihan mizgeftê nêzîkî 50 gavî bû. Got min got ev xêra wê çend gavê nêzîk bi vî awayî mezin in. Got dûr ba wê çawa ba? Xweziya min dûr ba. Birayê min xweha min. Dinya rojî ye. Her yekê em ji dama xwe de em bi civaka xwe re arîkar bibin. Em li feqîr û xêzanê xwe miqate bin. Em li sêwiyê taxa xwe miqate bin. Em li nexweşê taxa xwe ê civaka xwe miqate bin em wa bi textor û derman bikin. Bi vî awayî li gor qeweta xwe em hewl bidin ku em Xweda razî bikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Heta nêv xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum û Rehmetullahî Teala we Berekatuhu.